شاندی امریکای تایبەت بە کاروبارên Sûriyê daxwaz ji Îranê kir çareseriya siyasî li Sûriyê li xwe bigire li şûna ku daxwaza wê serkeftineke leşkerî ye li Sûriyê. James Jeffrey şandiye Amerîkayê taybet bi karobarên Sûriyê li daxuyaniyekê de ku li ser hesabê balyozxaneya Amerîkî li şama paytexta Sûriyê Twitter de hatiye belavkirin û di bersiva sedema seredana Wezîrê Derveyê Îranê Cewad Zarîf bo Şamê got ku beşdariya Îranê di Sûriyê de bi tenê tundutujî û nearamî bû. Bila Îran berê xwe bide çareseriya siyasî li Sûriyê li şûna ku daxwaza wê serkeftineke leşkerî ye li Sûriyê. Heroha Jeffrey serbar kir eger bi rastî Îran dil nerhete li ser tenduristî û selametiya gelê Sûriyê bila piştevaniya proseya siyasî ku netewên yekgirtî diriya biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî hejmar 2254 birê vedibe bike. Milîsên Heresa Sewriya Îranê û Hezbollah hemî hêzên din yên terorîst yê dibin kontrola wê de bi giştî ji Sûriyê vekşîne. Beryanha jî Wezareta Derveyê Amerîka li ser seredana Zarîf bo Dîmeşqê got û pirsî gelo Tehran wê çi alîkariyê pêşkêşî serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed bike. Girêdayî heman babetê berdevka bi navê Wezareta Derveyê Amerîka Morgan Ortagus di twîtekê de nivîsand. Ji sala 2012 ve rejima Îranê bêhtir ji 10 milyar dolar ji pareyên gelê xwe pêşkêşî Esed kiriye. Pirsanha xwetênê holê ew e. Vê carê şandiyê rawêjkarê Îranê Cewad Zarîf yê dirû wê çiqas pareyên ji gelê xwe didizin pêşkêşî Esed bike. Her wiha di twîtekê din de Ortagus gotinû daxwaza Jeffrey ji Îranê tekez kir.